Di şera de cesaret jê re lazim e. Di şer de cesaretê kê bilind bê, xurt bê hew qezenc dike. Cesaret yanê şecaet. Ji ber wê yekê di şera de çê nabê zû zû tu wê cesaretê xwe tu hinda bike. Divê ku cesaretê we tim bilind bê. Tu tim xwe tiji bike ji wê cesaretê. Ji bo ku tu berdewam bike û qezenc bike. Erê. Wê din Şêx Mesûd hîn bin hêzê Kurdan de ye. Û Eşrefiyê nîvî xwe hîn di bin hêzê Kurdan de ye. Eşrefiyê tevayî nekişiye. Yanê hewna ketine meydanê yekê û meydanê dudiyê. Erê yanê diwarê yekê û diwarê dudiyê ketiniyê. Ê berê di gûnê nîzam de, nîzam jî berê di diwarê ye dudiyê de bî diwarê yekê de bî û kurd jê jêr de bîn. Erê. Îcar yanê emeliyen hesab yekê yanê. Yanê kurd dikê bibê vegerine şûnê xwe yî berê. Erê ji ber wê yekê heta nokno kurd û derê hokimdar in e. Erê loma ecele nekin, bîhnê xwe fere bikin ku em sekin daxuyaniyê ji rêveberiyê çi ye. Li bendê daxuyaniyê bin, paşê hîn dibên çi bibên. Hîn daxuyanî da neketiye her yek bi kêfî xwe gotinekê berdidê vê meydanê. Erê îcar bisebrin, daxuyanî derket, paşê hîn dibên çi bibên. Îcar di şer de divê ku cesaretê me re bilind bê. Cesaretê kê bilind bê di şer de hew qezenc dike.